Belê gelî dost û hevala car dî çax û demê we hemû bi xêr û xweşî bê. Îro em vegerane derseka nû ser maystring em ê biştexilin. Maystring wîn zanin maystring taban wîn zanin maystring çi ye maystring ew e notê yanî hek tu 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 strana xwe xilas kî tu maystringê bidiyê de meselen tu îko bidî de tu rîvêr bidiyê de tu Tu biedlênî meselen tu gênê bidiyê de tiştê kêm zêde tu bilinkî zêdekî tiştê tu bixwazî. Maystringekî ser Logic Pro de meyzeka gelekî baş tê de heye rastî. Maystringê wê cahiz tên. Gelek maystring hene cahiz in. Meselen tu gelek maystring dane te cahiz in tê ji xwe re bavêjî ser te kîjan maystring te eciband tê wî ji xwe re Tê ji xwe re wî danî ser projectê xwe û tê wî ji xwe re ixtar kî. Ev em ê bêne vê dê piştî te strana xwe xilas kir, te hemû tiştê xwe xilas kirin teban û strana te hazir e tê maystring bidî de. Ev ciyê maystring e. Mesela te dixwazî li vê dê reverb bidî de hek tu to xwe ji xwe re çêkî teban. Ev hek tu bixwazî tu ji xwe re çêkî. Ema hek te cahiz bixwazî tê bê vê dê. Tê li vê dê lê bidî. Tê ya talî lê bidî hava fektorî fektorî tê lê bidî hava hemû ev hemî jî yê cahiz in. Meselen tu kîjanê dixwazî tê ji xwe re xtar kî meselen em ê bêjin em vê dixwazin ev masteringê ha ev masteringê wa ev in yê di vî mecalî de meselen tê guhê xwe bidî de hek te neeciban tê ji xwe re masteringeka dî bidî de ev masteringê cahiz in Tu kîjan masteringê bixwazî cahiz in tê te hene belkî tu hineka biecibînî ser yanî ser çêbê ser ser strana te bi tabqê an ser strana te çêbê û ez meselen ez û xwe ez û xwe yanî rastî ez va istemal nakim ez yekî ji va jî istemal nakim ez û xwe maystering ji xwe re dimê de Ji ber mastering yanî hek to xwe bidiyê de mesela tu tu komprezor bidiyê de tu equalizer bidiyê de reverb dî lê meselen tedxîmê tu bidî de lê piçekî texm derkevê û dengê qew li dagirtî bê tiştin wilo çêbin tu xwe dikarî ji xwe re vê dê çêkî tu bi destê xwe çêkî çêtir e yanî wê ji te re baştir bê ji te re çêtir bê û rêz û silavê min ji we hemû re. Û heta derseka dî jî înşallah ez ê ji we re şerh kim tiştnê dîtir û we dixwazim hûn ji min re telîqa binivîsin ka hûn çi dixwazin ez ji we re şerh kim û demê we hemû we bi xweş be înşallah heta careka dî.